Ji xwe li gor biryarê Rêveberiya Xweser e ku gerek hezra heyî heya şeşê meha Nîsanê be. Jê û şûn de jî wê li gor rewşa tenduristiyê ya heyî li Bakur Rojhilatê Sûriyê eger ketibe bin kontrolê de, eger metirsiyên zêde bi xwe re neyne, dibe ku ev hezir rabe. Lê em ji bo dibistana ana vî tiştî nabêjin, ji ber ku rastî jî dibistan cê kombûyînê ye. Dibe ku ê dibistana hîn jî dirêjtir bike. Ji ber wê jî em ana biryara vekirina dibistana nikarin bidin. Me projeyek ana amade kirî ji ber ku em pir li ser fikirîn. Ev zarok gerek bê xwendin nemînin, dersê wan gerek berdewam bikin, minhacê xwe jî bi dawî bikin û kombûyîn jî gerek çênebe. Ji bo vê jî projeya me wek desteya perwerdê ku dibistana malê bê amadekirin. Dibistana malê wê çawa bi? Zarok di riya Televîzyonê re, di riya înternetê re karin dersê xwe bişopînin. Ana haziriyê me ji bo vê hene. Bi deha mamoste ana vê amadekariyê dikin, dersê xwe amade dikin, wek vîdeo tescîl dikin, dersên wan yê zanistî bi taybet ku ji refa yek heya refa bekelorya ku ev zarok karibin li mala xwe dibistana xwe berdewam bikin. Ji xwe ji vir em dixwazin bêjin bangewaziya me jî ji bo malbata heye. Dê û bavên zaroka, xwişk û birayên wan eger mezin hebin di malê de, Ew jî bi me re bibin alîkar ku ji bo ev zarok bê xwendin nemînin û em her kes bibin dibistan li mala xwe û bibin mamoste. Ez bawer nakim em kombûyînê çêkin di vê rewşa awarte de. Ji bo wê jî wê ezmûn ana çênebin, em heya dawiya salê binerin. Eger rewş wisa be ji xwe ezmûn çênabin. Li gor pileyên xwendekar yên werzê yekê em wan derbas dikin û derbasî sala xwe yî duyemîn dibin.